Li her cihekê bin dem baş demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeşe û destpêkê de jî ser nûçe. Kamûran Haco dibêje nûneratiya Kurdan di Komîteya Destûrî de lawaz e û Amerîka, Rûsya û welatên Ewropî piştevaniya mafên Kurdan di destûra nû de dikin. Erdogan dibêje ku Amerîka û Tirkiye kar li ser dawîanîna avakirina navçeya aram dikin. Ji bo rûbirûbûna Îranê Amerîka keşteka cengî û jimareyek hêz şandine Siûdiye. Endezyarekî Kurd li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê jiyana xwe ji dest da. NTV ya Tirkiyeyê li ser zarê Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye ragihand ku hewlên Tirkiye li gel Amerîka ji bo bi dawî anîna proseya avakirina navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Di dawîn helwest de derbarê navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê Serokê Tirkiye dibêje ku amadekariyên Amerîka û Tirkiye di wê derbarê de berdewam in û li gorî xişteyek ku ji bo avakirina navçeya aram hatî dariştin karê hevbeş berdewam e. Kanala NTV ya Tirkiye li ser zarê Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye ragihand ku hewlên Tirkiye li gel Amerîka ji bo bi dawî anîna proseya avakirina navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Kanala navhatî da zanîn ku Erdogan gotiye piştî ew ji New York vegerê Tirkiye, ew ê nirxandinê ji bo pêngav û biryarên derbarê navçeya aram de hatine avêtin û standin bike, ew ê pêwîste were kirin wê kar li ser were kirin. Û ji alî xwe ve jî James Jeffrey nûnerê taybet ê Amerîka bo Sûriye ji rojnamevanan re ragihand ku Washington bi dilsozî û bilez li gel Tirkiye kar dike ji bo avakirina navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê û her du alî Di hemahengiyê de berdewam in. Herwiha Jeffrey hoşdariya karê tek alî derbarê navçeya aram da û got ku Amerîka bi tu awayekî karê tek alî di vê derbarê de qebûl nake. Nûnerê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê got ku berdewam Amerîka Tirkiye ji wê çendê agahdar kiriye û jê re daye xuyakirin ku reftarên tek alî asayîşa tu aliyekî dabîn nake û da xuyakirin ku di dema niha de Tirkiye gefa cîbicîkirina bijardeya encamdana operasyona leşkerî li Rojavayê Kurdistanê dike. Ji dema ku Tirkiye û Amerîka rêkeftin derbarê avakirina navçeya aram ragihandine û heta weke niha du dewriyên hevbeş li ser erdê bi rê ve birine û pênc gerên asmanî yên hevbeş jî encam dane. Di çarçoveya beşdariyê de civîna giştî ya Netewên Yekgirtî de Mike Pompeo Wezîrê Derve yê Amerîka got ku ew tund û tûjiya li Sûriyeyê, Îran û Rûsya piştevaniyê dikin û gurtir dikin. Lewma roj bi roj rewşa mirovî li Sûriyê xirabtir dibe. Wezîrê Derve Amerîka, Îran û Rûsya bi piştevanîkirina tundrewiyê li Sûriyê tometbar dike û dibêje ku her du welat rewşa Sûriyê aloztir kirine. Di çarçoveya beşdariyê de civîna giştî ya Netewên Yekgirtî de Mike Pompeo Wezîrê Derve yê Amerîka got ku ew tund û tûjiya li Sûriyê heye, Îran û Rûsya piştevaniyê dikin û gurtir dikin. Lewma roj bi roj rewşa mirovî li Sûriyê xirabtir dibe. Herwiha Wezîrê Derve yê Amerîka dibêje ku pêwîst e tevaya aliyan hewl ji bo wê çendê bidin da ku derfet ji bo çareserkirina krîza Sûriyê were rexsandin. Her yek ji Brîtanya, Almanya, Siûdiye, Ferensa û Amerîka di perawêza civîna giştî û ya salane ya Netewên Yekgirtî de civîneke taybet ji bo gotûbêjkirina rewşa Sûriyê û çareserkirina krîza Sûriyê li dar xistin. Wezîrê Derve yê Amerîka di berdewamiya gotina xwe de got ku Netewên Yekgirtî hewlên xwe dide da ku dawiyê bi tundûtûjiyê li Sûriyê bîne û Amerîka piştevaniyê li hewlên Netewên Yekgirtî dike da ku rewşa Sûriyê were çareserkirin. Mike Pompeo got ku Amerîka bi rêkeftina aliyên Sûrî li ser navên Komîteya Destûrî dil xweş e û Amerîka piştevaniyê ji vê pêngava Netewên Yekgirtî re dike ew jî da ku destûrekî nû ji bo Sûriyê li gorî biryara 2254 ya Encûmena Asayîşa Navdewletî were nivîsandin. Kamîran Haco Serokê Komîteya Derve ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê got ku her çend rêkeftin li ser navê endamên Komîteya Destûrî ya Sûriyê hate ragihandin lê hîne gelek astengî li pêşiya avakirina Komîteya Destûrî ya Sûriyê hene. Serokê Komîteya Derve ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dibêje ku Amerîka, Rûsya û welatên Ewropî piştevaniya mafên Kurdan di destûra nû ya Sûriyê de dikin û tekez kir ku hebûna Kurdan di Komîteya Destûrî de lawaz e. Di lêdwaneke taybet de ji bo Bas News Kamîran Haco Serokê Komîteya Derve ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê got ku her çend e rêkeftin li ser navê endamên Komîteya Destûrî ya Sûriyê hatiye ragihandin lê hîna gelek astengî li pêşiya avakirina Komîteya Destûrî ya Sûriyê hene. Haco da zanîn ku destêwerdana welatên navdewletî û herêmî û rejêma Esed di komîteya destûrî de bûne sedem ku rêkeftin li ser navê endamên komîtê dereng bibe. Da xuyakirin ku nakokî navbera aliyên beşdar di komîteya destûrî de li ser mîkanîzm û aliyeta karê komîteya destûrî hene. Derbarê hejmareya nûnerên Kurdan di komîteya destûrî de Haco got ku bi tenê du nûnerên Kurdan di komîteya destûrî de hene. Ev hejmare jimareyeke kêm û hîna nehatiye zanîn. Ku Netewên Yekgirtî wê navên nûnerên Kurdan ji civaka sivîl qebûl bike yan ne. Derbarê nebûna nûnerên PYD di Komîteya Destûrî de Haco da zanîn ku vîtoya Tirkiyê li dijî hebûna PYD di Komîteya Destûrî de heye. Encûmena Sûriya Demokratîk tu daxwaz ji Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê derbarê Komîteya Destûrî nekiriye. Hîna nakokiyên siyasî navbera her du aliyan de hene. Siyasetmedar û lêkolînerê Kurd Abdulbasî Seyda ji bo malpera fermî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ragihand ku Komîteya Destûrî wê pirsa Sûriyê çareser neke ji ber ku rejêmê rejêma Sûriyê erkê xwe tê de diyar kiriye û dibêje tenê hinek guhertin û hemwarkirin wê di destûrê de bibe ango ne dareştineke destûreke nû ji bo Sûriyê ye. Herwiha Seyda dibêje her çi core destûrek jî Bi dariştin di bin sêbera cîhazên ewlekarî û emnî yên rejêmê û kontrolkirina wan ji desthilata Sûriyê re wê çi beha û nerxê wî destûrî nebe. Yona Sûriyê de Koalîsyona Opozisyonê de ku roja 27 Tebaxa sala 2013 hatiye emzekirin ji 16 xalan pêk tê bêtir ronahî xistin li ser di vê belgê de ser wê belgê di vê raportê de. Koalîsyona Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê ji hejmarek alî û kesayetiyên siyasî ku nûneratiya pêkhateyên Sûriyê yên coracor dikin pêk tê. Yek ji wan aliyan jî Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ye ku îro nûnerên xwe di nava koalîsyona opozisyona Sûriyê de hene. Cîgirê serokê koalîsyonê jî nûnerê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ye. Bingeha tevlîbûn û karê Encûmena Niştîmanî di nava koalîsyona opozisyonê de li gorî belgenameya rêkeftina navbera Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê û koalîsyonê de ye. ku roja 27 ê Tebaxa sala 2013 an hatiye îmzekirin û ji 16 xalan pêk tê. Di xala yekem de hatiye ku Îtîlafa Opozisyonê pabend e bi danpêdana destûrî bi nasnameya gelê Kurd ya neteweyî û bi mafên neteweyî yên gelê Kurd di çarçoveya Sûriyaya Yekgirtî de ji aliyê gel û erdî ve. Xala duyem, rahiştina hemû siyaset û tedabîrên ku li dijî Kurdan hatibûn bicîkirin û bandora wan jî were çareserkirin û ziyandar jî werin qerebokirin û dubare mafên wan werin vegerandin. Xala sêyem, Îtîlaf tekeziyê li ser wê yekê dike ku Sûriyaya nû welatekî demokratî, sivîl û fireh alî ye, sîstema wê cemawerî, perlemanî ye û sîstema nenavendiya îdarî li gorî bihêzkirina desthilatên xwecehî disepîne. Li ser vê xalê jî di dawiya belgenameyê de hatiye ku enekese ji vê xalê nerazî ye û dibîne ku baştirîn sîstem ji bo Sûriyê fidralî ye û enekese dê ji bo bicîkirina fidraliyê jî kar bike. Di xala pêncan de hatiye ku Sûriye welatekî pir netew û çand û ol e û destûra wê rêzê li peyman û belgenameyên navdewletî digire. Di xala heftem de jî hatiye ku Sûriyeya nû bi sîstema xwe ya sivîl û demokratî û bi destûra xwe gerentiya bingehîn e ji bo hemû pêkhateyên Sûriyê yên neteweyî û olî û tevna civakî. Di xala heştan de hatiye ku Birayên Kurd di çalakiyên şoreşa Sûriyê de bi rêya hevrêz û hêz û partiyan beşdar bûn û gerek bi heman awayî di nava îtîlafê de jî kara bin û li gorî pêdiviyên qonaxa veguhêz bi beşdariyekê li ser asta niştîmanî di hemû waran de jî kara bin. Xala yazdehan behsa navê dewleta Sûriyê dike ku Îtîlaf navê Sûriyê weke ya di serdema serbixweyiyê de hatibû bikartîne. Xala dozdehan jî dibêje ku Îtîlaf dê çalakiyan ji bo danasîna doza Kurdî li Sûriyê û êş û azarên ku welatiyên Kurd dîtine. bi armanca avakirina çandeke nû li cem Sûriyan li ser bingeha wekhevî û rêzgirtinê li dar bixe. Di xala çardehan de jî hatiye ku Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê nûnerên xwe weke cîgirê serokê Îtîlafê û 10 endam di nava desteya giştî de hene, herwiha du endamên encûmenê yên di nava desteya giştî de ji bo desteya siyasî têne hilbijartin. Di xala pazdehan de jî hatiye ku herî kêm li gorî vê rêkeftinê Kurd di nava Îtîlafê de bi 14 nûneran in û eger ji vê hejmarê kêmtir be wê demê ENKS dikare nûnerine din destnîşan bike da ku bigihêje wê rêjeya ku li ser hatiye lihevkirin. Di xala dawiyê de jî ango di xala şazdehan de hatiye dibe ku ev belgename were pêşxistin li gorî pêwîstiya karê niştîmanî û bi erêkirina her du aliyan. Niha jî birêz Abdullah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Peymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyê ligel birêz Fêsal Neso endamê Komîte Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gel min in ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser dawîn pêşhatên Sûriyê bi giştî û yek jwana jî Komîteya Destûrî lê zêj wê çendê dest pê bikim ji ber birêz ji cem birêz Abdullah Gedo ew hevpeymaniya navbera Encûmena Niştîmaniya Kurdî Sûriyê û Koalîsyonê hatî îmzekirin. Heta weke niha xalên wê çend hatine cêbicêkirin ango bi çi rengî ew rêkeftin dikeve warê cêbicêkirinê de? Birêz Abdullah. Belê. Ez ê cem te dest pê bikim. Ew rêkeftina navbera Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriye û Koalîsyona Sûriyê de hatî îmzekirin di sala 2013 de. Heta weke niha ew rêkeftin bi çi rengî bi rê ve diçe heta çi radeyekê her du alî pabendê wê rêkeftinê ne û bi taybetî Koalîsyona Sûriyê. Belê, silav. Ew rêkeftina ku çêbûyî ji xwe ne rêkeftinek demikî kin e, yanî ez karim bêjim wek rêkeftinek baş dirêj e, wê di pêşerojê de ew rêkeftinek bijî di navbera her du pêkhateyên sereke li Sûrî, pêkhateya Kurd û Ereb. Ji xwe ji roja ku hatî îmzekirin hetanî roja îro tiştî ku tê bêjî meselen tenfîzî hîn daneketine holê, karekî siyasî dibe û tu zanî karê siyasî karekî dirêj e lê tenê em karin bêjin tu binpêkirinê berçav bi rastî tune ne bi wî rengê yanî ew carna nûnernî bi navê carekê bi navê Wek Esad Zu'bî ewana yanî devavêtinek tûj û nexweş û hinekî yanî gelekî ne hinekî jî ji xwe gelekî şovînî ew wê çaxê Kurda xwest ku wîna ji dûr bixînin dûr neket me ew wek binpêkirinekê dît lê wekî di Kurd beşdar in di her devera di îro derbarî em bêjin lijneya destûrî Eger hinek bibînin nûnerê Kurda kêm in, ji xwe belkî ew zanyariyê zelal li cem hemû kesî miletê me re tune be. Yanî doh pêr bû hineka ji min pirsî û got 50 kes in ma ji wa di do tenê Kurd çêdibin, 50 kes ji Îtîlafê. Ji Îtîlafê 11 kes derbasî encûmena derbasî lijna destûrî bûne, ji wan 11 yek jê Kurd e. Ji ber vê yekê ez nabînim tu ew binpêkirinê berçav xuya bin. Eger neyê bîra min bê bîra we hûn wê pirsê bikin em karin li ser rawestin. Baş e, ez ê dubare vegerime cem te isme cem birêz Fêsal Neso. Birêz Fêsal, di heman derbarê de ji dema ku Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê tevlî Opozisyona Sûriyê bû û bi taybetî ku ew rêkeftin hatiye îmzekirin. Ti çawa vê rêkeftinê dixwînî û ji dema ku encûmen tevlî opozisyonê bû heta weke niha çi bi dest xistiye? Dem baş ji bo te û ji bo kak Abdullah. Gelek spas. Bi rastî tiştê ku di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û di navbera opozisyona Sûrî de çêbûye, peymanên baş hatiye danîn û xalên jî giring tê de hatine danîn wextê ku ew li ser soz û peymanê xwe bin, ew tiştê mercê û xalê ku bi hev re îmze kirine, ez di wê baweriyê de me wê tiştekî baş bê nivîsandin ji Kurda bi taybet re jî. Û wekî dî jî navê Kurda di warê netewî û mafê mirovayetî bi her tiştî jî wê di destûra Sûrî de wê bê danîn yanî. Ez di wê baweriyê de me dîsa wextê ev tiştê ku min got herê serî ew dibê serkeftinekî bilindayî ji siyaseta Encumena Niştimanî Kurdî re kiriye di dema va çend salê ku derbas bûye û qeyrana Sûrî ku tê de yanî. Baş. Bi hênerîna te ew kesên ku rexne li encûmenê dikirin ku tevlî opozisyonê bûwe, rexneyê wan ne di cihê xwe de ne, bersiva te ji wan re çi ye? Belê, di wê baweriyê de me ew kesê ku dibêjin gelek jê wek dibêje mafekî wiha ye ku rexne bikin, her mirov dixwaze temsîla mirov wek dibêje diplomasî ew kesê paspor di hundir wê destûrê de kar bikin, Ew ciyê serfiraziyê ye. Bes çi tiştê ku mirov dixwaze ne weka mirov jî tê kirin yanî ji ber ew destûr tiştekî gelekî giring e û miletê Sûrî bi dehê salan jî lêviya wê rojekî maye ku ew destûr bê danîn mafê hemû kesên netewî û kesê wek dibêjê xweyî hêz û xweyî Bîr û bawerî di hundirê Sûrî de ku jiyana xwe pê derbas bikin û mafekî wa tê de hebe. Ew hatibû windakirin gelek tişte taybet jî di warê netewî de tune bû. Wek Kurd dihatin hesêbkirin di hundirê destûra Sûrî de wek tên însanekî Ereb têne hesêbkirin. Bes îro wextê ku bê danîn tê nav dan navê wê Cumhuriyê Sûrî ye. Mana ino Kurd jî hene û Ereb jî hene û kesê Tirkman jî hene û kesê Aşûrî jî û Siryan jî hene di hundirê Sûriyê de jiyana xwe derbas dikin. Ew kesê rexna dikin di tişta de daxwa ciyê wa gotina gotina wa di ciyê xwe de ye. Mirov dixwaze jimara me wek hebûna me di hundirê Sûrî de heke sêzdehê çardeh ye. Jê ku di hundirê destûrê de heba baş bû. Bes kêmayiyê ku Kurd ketinê de baweriya min de yek jê lazim e platformê Kurda taybet hebana. Meselen PYD xwe xiste hembêza rejîmê wana de û jê nema derket. Yanî encûman weke kiyanekî bi xwe platformek wî wek mirov dikare bêje başqe çêbû. Wextê ku PYD jî di wî warî de kar kiribana îro wek platforma Qahîre ew ya Mosko ev kesê hanê wê hinek endamê wan jî wê tê de kar kiribana wê di wek dibêje ev dewletê hanê wê wê ser bisekiniya derbas bikirana wek taybet jî Umam Muttehide yanî. Ji ber ew platformê dî jî gelek jimarê wa tê de derbas bûne ya Qahîre bê ya Mosko bê ev kesên hanê tê de hene ew şaşîtiya wan jî baweriya min de ew gav lazima avêt bana û destê xwe jî di berî mehekî tev in û ew peymanê ku berê me bi wan re îmze kiriye nekirine serî jî di vê dema hanê de bîr tê gotin û di hemû warê ragihandinê de û zanyariya tên in û Kurd lazim e yek bin nêzîkî hev bin ji wan de hate xwestin gavin bi alê Encumena Niştimanî ve avêtibana ku bikaribana mirov bi hev re bi vê tiştê hanê ji ber wek dibêjê mihetek dîrokî ye ji miletê Kurd bi taybet re ku destê wan destê hev de be ku bikaribin bi jimareke ji wa xweştir derbasî bera ji bedila ku îro di endoma di hevalê me tê de ne jimar ku çar ba pênc ba deh ba jimar nahiyek manewî em dikarin bêjin wê çêtir be. Bes ber wekî wekî di hundirû de Ez dibêjim wê destûr berê hatiye danîn, ev dewletê mezin yê gorolewa di hundirê Sûriye de heke Tirkiye, heke Îran, heke Rûsya ye, em dikaribin 80% hatiye danîn, ev kesê dî tê de maye ku ser îmze bikin û ser guhertinên sivik tê de bê kirin. Got ji mal zehftir ba tê de wê cihê şanaziyê ba Baş e birêz Fêsal, ez ê dubare bigerime cem te li gel min bimêne. Birêz Abdullah Ji dema ku jimare nûnerên Kurdan di Komîteya Destûrî de hatiye eşkerekirin, heta niha 102 kes hatine destnîşankirin, Birêz Kamîran Heco û Doktor Ebdulhekîm Beşar. Xelk dibêje ango rexne dikin dibêje ev jimare gelekî kêm e li gorî jimareya Kurdan, pêwîst e bêhtir nûnerê wan tê de hebin bi taybetî ku ji civaka sivîl jî navê Kurdan heta weke niha nehatine destnîşankirin. Bersiva te, gotina te ji vê kembûrager tê bi hûrgulî behsa hilbijartina du navan yên Kurdan dê Komîteya Destûrî de bike û ji ber çi jimar bi vî rengî kêm bû, ne bêhtir bû? Belê. Mamoste berî ku yek hukmê xwe derxe bêje. Ev rêje kêm e ya zêde ya wiha yê bi rastî zanyarî jê re gerek in. Pêdivî pêdiviya kesê me bi zanyariya berî her tiştî divê di zanyariyê û hûrgiliya meselê zanibû dûre yek hukmê xwe ser derxîne. Tu pê zane ku ew desteya danûstandinê yanî heyet tefawut ji xwe ew wek opozisyona Sûrî nûnertiya opozisyona Sûrî dike û şoreşa Sûrî û ji xwe li aliyê din jî rejîm e li her du aliyê masê. Em vegerin li ser desteya danûstandinê Heyet Tefawut ji heft platforma pêk tê. Yek ji wan platforma Îtîlafa Sûrî ye. Ê me wek Encûmena Niştimanî Kurdî gava ku me emze kir bi opozisyona Sûrî re ya ku nûnertiya şoreşa Sûrî û opozisyonê dikir wê çexê îtîlaf bû. Tu pê zanê di gera Cinêva Dudwa de îtîlaf bi serê xwe nûnertiya şoreşa Sûrî kir û li Cinêvê rûnişt. Di pişt re piştî ku ev desteya danûstandinê Ev heyeta tefawut ku çêbû ji xwe hat firekirin lê zêde bû li bin nîr û fişarnî navdewletî di belkî bernameya te têrê neke ku mero bêje şeş bû ew desteya ew deste belê belê ew deste bû ji heft platforma pêk tê. Îro ê me wek kurd îmzeya me bi îtîlafê tenê re heye. Yanî bazara me bi îtîlafê tenê re heye. Ji mafê me yê ku em û îtîlaf hevdû bersivdan bikin, doza mafê xwe li hev bikin. Ez ji te re dibêjim 11 nûnerê îtîlafê di hundirê Licneya Destûrî de ne, ji wan yazdeya yek kurd e. Îro ji miletê me ve tê xuyan ku ji 50 didûyê me ne. Na! Ji yazdeya yekê û ji xwe bi navê desteya ku wek Platforma Kurdî tê naskirin, Encûmena Niştimanî Kurdî ku bi serbixwe yê, ji xwe nûnerîkî me ji wê jî tê de heye. Doktor Ebdulhekîm Beşar ji lay Îtîlafa Sûrî ve yanî Encûmena Niştimanî Kurdî nûnerê wê di Îtîlafa Sûrî de Doktor Ebdulhekîm Beşar e û nûnerê encûmenê ku wek platforma serbixwe jî ji xwe mamoste Kamîran Haco yî. Wekî dê ji em bêjin ji nav civaka sivîl heta îro li gor zanyariyê me sê kesê din hene, Doktor Mihemed Reşîd û mamoste Cafiya Elî yê û mamoste Dorsin Hisên e. Hinkê di hebûn li gor zanyariyê ku li cem me ew belkî hatine alîn hatine yanî navê wan rabûyê em nizanin hetanî vê deqê wê çi navê di bên çespandin wê neyên çespandin ji xwe lîsta hikûmetê îşê me ji wê tune yî. Di vir de di vir de ew gazên ez dibêjim ji Encûmena Niştimanî Kurdî wê nebe. Eger weko mamoste mamoste Fêsel Naso ana anî ziman eger partiyên din û em bêjin aliyên din yanî teyarat bin, partî bin, çi pêkhateyê siyasî kurdî eger ewan jî karîbana di riya têkiliyê re, di riya guftûgoyê re, di riya diyalogê re karîbana nûnerê xwe yanî parek xwe derbasî Lijneya Destûrî û hemû dezgeyên din î ku wê sibe derkevin ji wek nûnertiyê bikin, wê rêjeya me meztir bûbaya. 150 ne vê Komîta Destûrî ne ji wî 150 45 kes bi tenê wê Komîta Destûrî binivîsin êdî weke rawêjkar û lêveger bimênin. Ji wa 45 e jimara Kurda tê de hatiye xuyakirin wê çend bin? Ew hîn rûniştinê Lijneya Destûrî çênebûne. Ez dibêjim heta ku ew rûniştin çênebe her lîsteyekê li ser wê dimîne, wê çawa wan pazdê xwe, wê para xwe derbixîne, wê hilbijêre, ew ana nexuyayî. Baş. Dubare vegerme cem te birêz Abdullah. Birêz Faysal. Ji bo destûra nû ya Sûriyê Kurd dixwazin mafê wan deste ber bibin. Bi taybetî yanî mafê Kurda bi giştî em bêjin bes vir de tişteke taybet heye. Kurd weke hêza wê çawa kar tê serkirin ango pêwîst e bi çi rengî bê heta ku di Sûriya nû de Kurd jî xwedan hêz bê navçeyên Kurdî xwedan hêzeke xwe ya taybet bê ya duê jî ew e Opozisyona Sûriyê heta weke niha helwêstên wê li hember doza Kurdî û mafên wan bi erênî til qelem dide yan na? Dest xweş ew berî her tiştî ev peymanê ku di navbera me û opozisyona Sûrî de hatiye danîn ez dibêjim belkî 14 15 xal in. Ew her 14 15 xalê hene bi giştî mafê miletê Sûrî hemû jî tê de heye. Wek bi taybet jî mafê miletê Kurd di hemû aliya de tê de heye. Di mafê netewî jî tê de heye û di mafê mirovatî jî tê de heye û çi tedariya di va salê ku derbas bûye ew ew asayî giran yê ku hatine kirin ser miletê Kurd hemû jî bêne avêtin û Sûriyeka nû bê avakirin, Sûriyeka wek dibêjê her mikewnatê hundirûyê Sûriye de jiyana xwe bi wek bi tevehî bi hev re derbas bikin yanî. Ew xalê ku me bi wan re emze kirine wextê ku ew bi wa sozdar bin pê re ew tiştê ku emze kirine bi me re ew di komîta destûrî ya ku li hebûnin va her du rojê dî ye li gor zanyariyê me heke neyê paşdan ew tecîl neyê kirin ez dibêjim belkî siyê mehê li dar bixin. Ew ew xalê me bi re îmze kiriye, ew me bi hev re îmze kiriye. Ew gelekî cihê serkeftinê bê û bilindayiyê bê, bê mafê Kurda bi giştî wê tê de hebe yanî. Ew Garantî çi ye birêz Feysel, garantî çi ye ku ew xalê werine cîbicîkirin? Ew garantî ew peymanê di navbera me wa de heye, wekî dî jî berî wê jî divê danûstandin çêbibe berî rûniştina wa ku li danûstandin pê re kirin û wekî dî jî ew lîsta wa ez dibêjim gihaye wek serokê yê Umem Muttehîde ve çê û Antonio Guterres ve çê û haya nûnerê wa jî Guterres tê de heye. Û ev tiştê heye me bare emze kiriye bi mafê miletê Sûrî bi temametî jî tê de ye û wekî dî mafê miletê Kurd jî bi serbestî tê de heye yanî. Baş. Ew cihê gelekî baş e ku ew herê serî. Heta em bêjin ne hemû jî herê serî wek ku miletê Kurd dixwazin ji wa 14 15 xala ku tiştê fermî tê de hene ew herine serî ew jî di baweriya min de cihê Serkeftina siyaseta Encumena Niştimanî Kurdî taybetî ye. Baş. Birêz Abdullah ez ê biçime navçeya Aram. Projeyê we û navbera koalîsyonê de weke Kurd û koalîsyon. Derbarê navçeya Aram çi ne? Çi pêşkêş kirine? Bernama we, plana we ji pêşerojê re û ji bo navçeya Aram çi ye? Pê zanê îro xwestekek Tirkî ye. Yanî îro Emrîkan wê xwestekê nerazî ne lê ji ber ku siyaset û berjewendiyê wa dixwazin ku îro dewleta Tirkî razî bikin ew îro derketine yanî guftûgoyekê de li ser ewê bazarê. Ji xwe her du terefê sereke tê de herî dewleta Tirkî û Emrîkan in. Ji xwe her du terefa jî dîtinê me guhdarî kirine çi Emrîkî bin çi Tirk bin, dîtinê Encûmena Niştimanî Kurdî jî û dîtinê Îtîlafê jî. Wek Encûmena Niştimanî Kurdî ku nûnerê sereke ye ji herêma Rojhilatî Ferat re digel Rêxistina Demokratî Suryanî, Îtîlafa Niştimanî dîtinê xwe ji me werdigire. Yanî me wek nûner ji xwe re li wê derê dibîne û ew her û her şêwra wan bi me ye. Em jî tim dibêjin îro gava ev herêma aram çêbibe divê ava bibe li ser ku xelkên deverê rêveberiya xwe bikin çi di warê sivîlî de be, çi di warê em bêjin xedemata de be, çi di warê leşkerî de be, îro pêkhateyê wê ku piraniya ew ê Kurd in û Ereb jî hene û Suryan jî hene û min nebê çi kesê dî jî hebin, divê ew rêveberiya xwe bikin di bin çavdêriya ew ê rêkeftina em bêjin Emrîkî û Tirkî ku ji xwe tê destekkirin ji layê dewletên Ewropî yanî lê tê nerîn wek rêkeftinek navdewletî. Bi vî rengî em lê dinerin wekî di gelek tişt derketine ez dibêjim ne rast in ê me em derbanî wan de meselen wek vegera derbederê Sûrî ku derketine ji derve penaber û ê din her yekî li ser wê çendê hatiye kirin ji bo vegera leşkerê roj? A. Vegera leşkerê roj îro ji ber ku ew rêkeftin ne zelal e, lê dîtina me bi giştî tê de, îro wek Gomişter got, eger wên encûmenê xwecihî. Ê medenî ê sivîl çêbibin, divê komîteyê leşkerî jî çêbibin ji bo parastina devê. Di serê ewan komîteya de yanî hêza leşkerî, leşkerê roj tên ku zarokê mentiqê ne, ew jî veqetiyane ji artêşa rejîmê û îro ji ber zulm û zordariya rejîmê derbeder bûne û dixwazin ku vegerin ew jî beşdar bin ji bo pêkanîna vê aramiyê. Birêz Abdullah razîbûn li ser vegerê heye, razîbûna Aliyên navdewletî yan bi tenê pêwîst e, gotine pêwîst e wilo werê kirin ji ber ku leşkerê roj zarokê wê deverê ne ango nifşê wê deverê ne. Wek hemahengî, wek Îtîlafa Niştimanî Sûrî, wek Encûmena Niştimanî Kurdî li pêwîstiya vegera wan dinere. Ema dext û fişarên dê ji layên dî de hebin ji xwe ew tiştekî dî ye. Baş. Birêz Feysal, te amaje bi tişteke girîng kir. Di rewşa niha de ku navçe aram tê de derbas dibe. Te rewşa Kurdî, pêşeroja Kurdî tê de bi çi rengî dixwînî, çawa dibînî, çi sînaryo eger kiriye li ser erdê bêhtir cîbicî bibe? Di baweriya min de ew tiştê ku Tirkiye dixwest jê re neçû serî weka wê dixwest û bajarê hebûna Kurda tê de heye û bi taybet jî ew tiştê di bin destê Qesed wana de bê. Ewî dixwest bi temametî bixe bin kontrola xwe de. Bes wek Amerîka û ew dewletê hevbendiyê ku tê de Fransa û Brîtanya û Elmanya Ev rol nedane Tirkiyeyê dewra xwe derbas bike. Gelek caran tehdîd dan ez ê derbas bikim îro 10 rojê dî û 5 rojê dî bes lê em zanin jê re hate kontrolkirin nikaribû tiştê xwe ez ê bike û ne dûr e jî Erdogan bi xwe jî deriyê guftûgo bike heta bi Qesedê re jî danûstandinê bike. Wextê ku ew jî PYD ji wa tê xwestin ew Qesed tê xwestin Ku bikaribin ew girêdana xwe bi pkk re vekin bimînin partiyekî kurdî di hundirê Sûriyê de xebata xwe bikin. Wek li ser erdê jî tê kirin û ew gelek kolanê xwe û xenadiqê kola bûn û dûrbûna wan jî ji sînor ji Tirkiyê re dûr kirine heta 10 12 kîlometr 14 kîlometr hatiye kirin. Tev û Erdogan û hikûmeta xwe û zanîn jî PYD rojekî jî derbasî sînor nebûne û rojekî tedarî jî nekirine bes hicetekî dike wek mesela tê gotin wek divê bismar cihê jê re dixwest derbas bibe wek çawa li Efrînê kir dixwest dîsa ew kesê çekdar yê ku di bin kontrola wî de warîkariyê bi wan re dike derbas bike û tabî demografî di hundirê bajarê kurdî de biguherêne. Ew dem jê re dibêjim wê neçû serî wê naçe serî jî wê bimînin ew kesê parêzgeha Hesekê û bajarê hebûna Kurd û Ereb wan tê de ez dibêjim wê ew ê rêveberiya xwe bikin û ne di bin kontrola Tirkiyê de bê hebûna dewletê mezin jî tê de ez Li gorî li gorî wê proja tu behs dike birêz Feysel li gorî wê projeyê cihê enekesê wê çi bê? Enekese jê tê xwestin di warê polîtîkê de ji karê xwe bi temametî bike, bikaribe va her sê çar dewletê ku hebûna wa tê de û xweyê rol in di hundirê Sûriyê de bi taybet jî di Rojhilata Firatê de ku pêşmergê roj derbasî bibin, ji ber pêşmergê roj divê garantiyekî fermî ji miletê me Kurd hemû re jî ji hemû ji hêzên siyasî re jî ku tiştê heye wê bikaribin Biparêzin gundê xwe û bajarê xwe. Ji ber pêşmerge destê wan nebûye bi xwîn ne di xwîna ereba de û ne yê tirkmaniya de û ne di kesê miletê suryan û aşûriya wa de jî baweriya min de wê cihê şanaziya hemû mukewinatê di hundirê Sûriyê de yê ku bi taybet jî lê li bajarê kurdî heke li Qamişlo, li Amûdê, Dirbêsiyê li va bajaranê hebûna wa hebe Wê cihê girintiyekî bê ji hemû kare jî, wê cihê parastinê bê jî got ti kesê teror wana derbasî wê va bajara nebê û û wek divê weyraniyekî û xirabûnekî di va bajara de nekê. Baş e birêz Fesal. Cimanê bi rengekî fermî û bi cediyetekî ser vê bisekin wextê ku nebê ez di baweriya min de wê belkî Xwedê nekê kaxetin dî tevlî hev bibin problemin êdî ji min re derkevin yanî. Baş e birêz Abdullah Erdogan ragihandiye ku ew ji New York vegerê Tirkiye wê nirxandinekê ji tevaya pêngav û biryarên ku derbarê navçeya Aram hatine avêtin û standin. Vê carê wekû nerîn derencam ji wê nirxandinê re ya Tirkî wê bi çi rengî be bi taybetî ku berdewam radigihênin ku pêşveçûnan ku ev pêngavên derbarê navçeya aram de hatine vêkirin ne li gorî daxwazên Tirkiye û Tirkiye daxwazên wê ji van pêngavan meztir e. Eger heye bijin nakokî navbera Amerîka û Tirkiye de dirust bin ku taybetî niha mamosta Feysel jî got ku Amerîka rê nade Tirka û ewa ku Tirk dixwest jê re neçû serî. Amerîka wê wan behaneyan ji Tirkiye re nehile ku derbas bê. Egera herî mezin ku xelkê deverê xwe bi rê ve bibê. Di vir de hene kese cihê wê çi bê rewşa Tirkiye yan ku helwêsta Tirkiye wê çi guhartin bi ser de werê. Vê danûstandinê timenê herêma ew erê herêma ewle zêdî şeş heft meha çêbû ji roja ku serokê Amerîkî got em ê vekişin ji Rojhilatê Feratê hetanî roja îro her du alî jî Amerîkî û Tirk û bi taybetî Tirk bêtir zirt û forta dikin û dibêjin sînorê me di tehlûkê de ye û di xeterê de ye, metirsiyek li ser heye lê hetanî roja îro hûn pê zanin gelek cara yanî ragihandinê û ew ê jî got wayê wê çekê tirkî li ser sînor sekinî ye ev di sê çar car ku êrîşê wê derbas bibe. Ev e siyasetê her yekî dext û fişara xwe dike ji bo ku karibe bêtir wek ku dibêje destkeftîna di ewê rêkeftinê de malî xwe bikişîne yanî dixwaze ku bêtir ji alî wî bê berjewendiyê wê berjewendî wî bêtir tê de bin. Lê ez dibêjim îro yanî têkiliyê Emrîkî û Tirkî gelekî jî meztir in ji mesela Kurdî û ji mesela Sûrî. Tirkiye endam e di Hilfa NATO de ji zêdî nîv qirnî. Îro opozîsyonek di hundirê Tirkî de heye, gelekî text û fişarê dike. Divê têkiliyê Tirka bi Amerîka re neyê birîn, divê têkiliyê wê bi Ewropiya re neyê birîn. Ne bi wê rehetiyê yê, bi wê hesaniya zêde yê ku îro yek mineta ê dibavêje. Ez dibêjim erê van guvaşa li hev dikin, lê dawî wê bigihên xalekê, wê rêkeftin li ser çêbibe. Lê a dawî Emrîkan berjewendiyê wan î mezin bêtir bi dewleta Tirkî re yê ne bi Qesedê re yê, wê bêtir Tirka razî bike li ser hesabê Qesedê. Di wir de navê çî Encûmena Niştimanî Kurdî ji xwe ew jî Yek ji Îtîlafa Sûrî û wek me ana ji te re da xuya kirin, her û her xwesteka wê ew e ku xelkê deverê rêveberiya xwe bikin lê di bin çavdêriya rêkeftinek nav dewletî de ku garantiyek berdewamkirina wê hebe û ji aliyekî dî ve jî sînorê Me bi her çar sînor jî û bi taybetî sînorê herêma Kurdî û Sûrî bi giştî bi Tirkiyê re 900 kîlometre miletê Sûrî û Kurd tev dixwazin ku lihevhatinek xweş di navbera wê û Tirkiyê de hebe ji bo berdewamiya vê aramiyê li ser dirêjaya evî sînorê. Gelek spas ji bo birêz Abdullah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Peymaniya Niştimanî Opozisyona Sûriyê û gelek spas ji bo birêz Fêsal Nehso endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li gel me bûn. Gelek spas. Bi sedema zêdebûna girjî û nakokiya navbera Amerîka û Êranê de û êrîşên Hûsiyên Yemen bo ser damezraweyên neftî yên Siûdiyê, Amerîka keşteka cengî û hêzeka sinûrdar şande Siûdiyê. Amerîka keşta cengiya USS Nitze ku helgira mûşekên bejayî û asmanî û Tomahawk e şande kenarên Bakurê Rojhilatê Siûdiyê. Bi sedema zêdebûna girjî û nakokiya navbera Amerîka û Êran de û êrîşên Hûsiyên Yemen bo ser damezraweyên neftî yên Siûdiye û bi taybetî Aramco, Amerîka hêzeke mezin şandiye Siûdiye û artêşa Amerîka eşkere kir ku hêzeke sinûrdar ji bo Barevanîkirinê di ber Siûdiyê de bo kenarên bakurê rojhilatê Siûdiyê hatiye şandin. Li gorî nûçeya malpera RT ya Rûsî, Amerîka sîstemê barevaniya mûşekan li Siûdiyê bi cî kiriye û ji aliyê xwe ve Êran hojdarî daye Siûdiyê û dibêje ku Êran amade ye ji bo jinavbirina her êrîşekê li dijî Êranê. Wezareta Barevaniya Amerîka ragihand ku Amerîka sîstemê Patriot û çar radar ji corê Sentinel li gel 200 pisporê barê çakkirinê şandiye Siûdiyê û li çend navçeyekê hatine belavkirin. Û ji alî xwe ve jî ajansa Reuters ya nûçeyan belav kiriye ku Amerîka hêzine din amade kirine da ku wan bişiyênê Siûdiye. Ew jî da ku eger rewş aloztir bû. Dest bi cih bo Siûdiye werine şandin. Her wiha dezgehên ragihandinê eşkere kirin ku keştiya cengiya USS Nitze ku helgira çendîn corên çekên giran e, berev kenarên Siûdiye birê ketiye û wê li kenarên Siûdiye cihgir bibe da ku rûbirûyê her êrîşeke Êranî û mîlîsiyên bi ser ve bibe. Endazyarekî li bajarê Qamişlo jiyana xwe ji dest da. Doh li encama teqîna tenkereke sûtemeniyê endazyarê bi navê Ebdulfetah Husên Hac Elî Bêk li Teqa Rojavaya bajarê Qamişlo jiyana xwe ji dest da. Berê dawî hatinê dubare ser nûçe. Kamîran Haco dibêje nûneratiya Kurdan di Komîteya Destûrî de lawaz e û Amerîka, Rûsya û welatên Ewropî piştevaniya mafên Kurdan di destûra nû de dikin. Erdogan dibêje ku Amerîka û Tirkiye kar li ser dawîanîna avakirina navçeya aram dikin. Ji bo rûbirûbûna Îranê Amerîka keşteka cengî û jimareyek hêz şandine Siûdiye. Endezyarekî Kurd li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê jiyana xwe ji dest da. Her şad bin.